Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Malikê kurê Dînarî Xwedê Teala jê razî bîtin. Her wisa hatiye veguhastin ji Umerê kurê Ebdulezîz jî carekê hate nav qebra da û ev şi'ra henê got. Gotê Eteytul qubura fenadeytuha eynel muezzamu wel muhteqar. Got ez hatime nav qebra de min gazî kirê gelî xwedanê di qebra kanê ew mirovê bi qedir û kanê ew ê bêqedir. Eynel mudillu bi sultanihi we eynel muzekka îza meftexar. Kanê ew ê bi sultan û û bi meziniya xwe dixurî û ka ew ê xelkê medhê di we dikirin û di van medhê tenê nav xelkê de bo xwe fexir pê dibir. Biştin her wekî dengek hata guhê min. Û êkê cewaba min de tu ê dibêjte min, Tefanew cemî'en fema muxbirun we matû cemî'en we matel xeber. Ê dibêjte min hemî çûn. Li hîviyê nebe kes vê gavê cewaba te bidetin. Hemî mirin û dengûbasê tu wana jî qet'e bûn û êdî kes cewaba te nadetin. Wesaru îla malîkîn ezîzîn qahîrîn muta'în îza ma emar. Çûne def êkî ku malik e, yê ezîz û xudan hêz û şiyan e, guhdariya wî tête kirin wextê emrekî diketin. Teruhu we texdu benatu sera fetemhu mehasîne tilke suwar. Dê şev û roj çin, ev şev û rojê tenê ciwaniya dêmê van miriya hemiyê dê tê ben û hemî dê çîtin. Vêca got her wekî ev dengê heye dibêjte min, Feya saîlî an unasîn medaw ema leke fîma tera mu'teber. Ey evê tu vê pirsiyarê dikey, tu derbareyî vana de pirsiyara min dikey. Erê baş e, tu bo xwe îbretê ji vê çendê nawergire û tu îbretê ji vê çendê nabîne eva li pêş çavê te noke. Ev roke jî ev em yê li ser qebrê birayê me Mele Hejar Rahîmehullah û Teala bi rehma xwe ya berfireh diyar biketin. Li vêrê em bêjîn gelî xelkî ema lekum fîma terewne. Mu'teber, Ma hîn bi xwe îbretê ji vê çendê newergirin. Eve seydayekê berêz di çend salekê dikêm de jiyê xwe şêya tiştekê baş piştî xwe bihêlîtin ku rojane berdewam mîzana wî ya hesenata û ya xêra giran bibîtin û xêr bo biçin û xelkaney dua bo biketin û û her wesa medhê to biketin wekî Xwedê Teala gotî we cealna lehum lisana sidqin aliyya. Piştî wan pêxemberan me wesa bi wana hêla başî behsê wana bête kirin ku ev jî yekî sal û xetê pêxembera bûye. Tu jî ey birayê bisurman, ey xwîşka bisurman, îbretê bixwe şiyê di berî xwe werbigire. Bizane wextê tu çî şînwarê di xwe tu dê li pişt xwe hêle. Bije ev şînwarê tenê eger baş bin dê faydeyê gehînne te û eger xirab bin jî her zerer dê gehîte te. Inna nehnu nuhyil mewta we nektubu ma qeddemu we atharahum. Xwedê Teala gotî em miriya sax dikeyn û ew tiştê wan bo axireta xwe pêşkêş kir em hemiyê dinivîsîn we atharahum şînwarê wana jî em nivîsîn. Te çil pişt xwe hêlaye ev rûke serê te li beramberî Xwedê Teala yê bilind bîtin. Sera vê tiştê te kirî yê te pêşkêş kirî. Yê te xizmeta ummetê pê kirî, ev rûke te çi heye, piştî mirina xwe keyfa te pê ya xweş bîtin. Tu bimirî jî tu bizane ev xêrê tenê, ev başiyê tenê berdewam dê bo te ên. Lewma em bo xwe hemî îbretê werbigirîn û dersê ji vê çendê werbigirîn. Dua ji Xwedê Teala dikeyn rehmê vî birayê me betin û her wisa hemî miriyê bisurmana û tewfîqa me hemiya bidetin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.